Mewduê babetê esasî yê ku niho xwe dide pêş di mihafaza Hesekê de û bi taybet manatiqê kurdî umûmen de. Bi rastî ji xwe wek ku her kes zane hereka siyasî a kurdî û miletê kurd hemî jî xwe him wicûda xwe wek parçekî Kurdistan û wek hebûna xwe ji xwe ne cihê nîqaş e û bi eynî demê de parçek Sûriye jî labûd em parçek esasî ji vê şoreşê ne ji vê hîraka demokratîk a silmî dewamlî hemû ehzaba hereka siyasî şarê kurdî ser vê tekîd kiriye. Lê belê tetewurat yan pêşveçûnê ku dawî xwe rû didin bi taybet meselê ewlekarî ê ku di manatiqê kurdî de xwe pêşdin cihê hinekî tefkîrê ji aliyê me de. Mesela neyekserîbûna Cêşil Hur bêserî bi gelek mecmuatên muxtelif, bi gelek navê muxtelif derbasî manatiqê kurdî dibin. Yek, em wek kurd, wek partî em dibînin zêde Divê esbab yan jî divê me dikeve di alîkî din de ji bo kêşana rejîmê bi xwe li ser manteqê yan jî hinek gelek dema tiştê ku tê kirin xizmeta rejîmê tê kirin. Ji bo wê di menatiqê kurdî de hemî mukewînatê menatiqê kurdî bi erebê wê ve, bi aşûriyê wê ve, bi hemî tewafê wê mesîhî ve, bi kurdê wê ve dikarin bi hev re îdara menatiqê xwe bikin. Dikarin bi hev re umûrê xwe bi rê ve bibin. Dîsanê di navbera wê û şoreşê de me got tu parçebûn nîne, bil'eks menatiqê me jî parçek ji wê şoreşa Sûrî ne û hereka kurdî bi taybet li ser vê nuqtê tekîd kiriye. Lê belê di meselê ewlekarî de jî, di meselê emnî û istiqrara menatiqa de lazim e di berçav re bê derbaskirin, li ser wî esasî teamul bi umûra re bê kirin. Yek jî ji mewdûê me yê menatiqê kurdî ê ku xwe dide pêş, ji vê bêhtir jî ji aliyê me de wek hereka siyasî a kurd ji vê zêdetir lazim em zelal bin. Mewqi'ê me, hudûra me, em rast em dijin em parçeyek şoreşa Sûrî ne, lê belê ji vê zêdetir lazim em bizanibin mewqi'ê me di hîraka şoreşê a Sûrî am de ji vê zêdetir em bikaribin him zelal, him hebûna xwe tê de isbat kin. Ji ber ku gelek nîqat bi wî şiklî xwe terh dikin. Em rê li pêşiya hemû nêzîkbûnê ku istiqrar û emna ewlekariya menteqê ku li nêv hev dixe em bikaribin terefê din, em bikaribin Bidine fêmkirin, qane bikin ku menatiqê me bilfiil em bi hemî mukewînatê xwe ve em dikarin xwe bi rê ve bin. Dixuye ev di aliyê me de ne zelal e yan jê me nekariye em bi terefê din bidine fêmkirin, lazim em li vî mewduî de ew bin, ji vê zêdetir zelal bin û redda me, cewabê me ji bo etrafê din xuyayî be. Xisûsen terefê şoreşê teban ez ew dikim, tekîd li ser dikim, opozisyona Sûrî umûmen. A dîtir yanî em nîzam heye tune, rizgar bûye rizgar nebûye, em cizek şoreşê ne em ne cizek şoreşê ne. Ev pirs û îşaretê istifham û xelela heyî dixuyê hinek kêm û kurtayî ji aliyê me de jî heye. Em mewqifê me de, helwesta me de beramber hinek mesela de em gelek mesela de hê ji vê zêdetir kar û xebat tê xwestin. Ava di mistewa her du encûmanê kurdî de dibe, di mistewa Hemî mukewînatê mewcûd di menatiqê kurdî de bi taybet mihafaza Cezîrê em li ser ew dikin. Ji bo wê istiqrar û ew istiqrara menteqê bi tekîd tişteke muhim e ji bo me. Lê qasî wê jî tewazina heyî lazim em bikaribin ew bikin. Dest bêxin. Ji bo em bikaribin van menatiqa bi rê ve bin ew jî bi îdaratê muşterek bi hemî mukewînatê wê ve ku menatiq bi rê ve biçin. A duduê, em wek menatiqê kurdî desteya bilind hatiye teşkîlkirin û her du encûmanê kurdî ê Rojavayê Kurdistan û ê Niştimaniyê Kurd her du encûmana bi hevdu re şer'iyet daye vê desteya bilind ku temsîla qerarê kurdî bike, mewqifê kurdî bike. Lê heta wek îro ev desteya bilind. Wek tê xwestin wezafê xwe nikar rabe, nekariye pê rabe. Ne eva di aliyê xwe yê diplomasî û siyasî û mehafil û menabirê duwelî de kariye vê dewrê baş bileyzê. Wek qadiya kurdî, doza kurd dengê wê bigihîne her jî û ew bike. Di nêv de jî muarada sûrî, di nêv de jî opozisyona sûrî pêwîst kir yek ji meselê ewlekariyê ê pê ve girêda yek jî ev e. Desteya Bilind lazim e vê dewrê bikaribe bileyzê. Yanî çi lazim e ji opozisyonê re bêjê? Çawan parçeyek şoreşê re ne? Heta bi çi hedî em dikarin qebûl teqebul bikin ku herekek yan jî hîrakek bi şiklek din di menatiqê me de bibe? Tewecihê me yê siyasî wê çi be, wê çawa be? Rast e me hinek xitûtê arîd ê pehn wek Desteya Bilind, wek Hereka Siyasî a Kurd tesbît tesbît kiriye lê ewa ne kafî ye ji bo hîrakek şûre herekek ji bo şoreşa Sûrî û hîraka Kurd nêv şoreşa Sûrî de. Yek ji wezafê Desteya Bilind ev e, yek jî jî tebeiyatê wê ne ê ku em îro muanatê wê yan jî em mitexe tirsin, tirsiyar in demê pêş de wê çawa be. Yek jî ew a di dua ji bo tenzîm û rêvebirin rêvebirina îdarî a manatiqê kurdî pêwîst dike ew kêm û kurtayî heyî, ew hewaciz, ew valetî, feraxa heyî Di navbera mecalisa de ew meşakilê ku xwe nîşan didin di nêv Desteya Bilind xwe de, Desteya Bilind karibe derbas bike teban ev bi cihûdê hemî ehzab e, bi her du bi cihûdê her du encûmana eva mirov dikarê bigihê û teban misteqilê ve bi rewşenbîra ve bi hemû mukewînatê mewcûd ve ji ber ku em dibêjin temsîla kurd yan jî menatiqê kurdî bi şiklî tê. Ji bo vê we wek wek Desteya Bilind wezîfa we ya muhim bikaribê iqtîsadîyen, seqafîyen, îctîmaîyen û niha ji ewlewîyata dibê meselê ewlekarî, îstiqrara mantiqê a emnî. Xelk dihejire, koçberî çêdibe, birçîbûn heye, ne kontrol li ser menatiqê kurdî ji vê zêtir pêwîst e tehekum pê çêbibe, bê nazimandin. Yanî heger mo navê neke hikûmê întîqaliyê lê mo dikare bêjî eleleqel îdare mueqetê menatiq kurd menatiqê xwe bikaribin birêve bi şirîkatiya mukewînat û û xelkê din ê mewcûd menteqê de bi erebê wê ve bi mesîhiyê wê ve bi hemî mukewînat û tewaifê din bikare bi hev re birêve bibê û desteya bilind bikaribe vê ew bikê. Ji bo vê ew meşakilê heyîn lazim e Desteya bilind dikaribe tecawuz bike bi arîkariya ehzaba û her du encûmana û her kes cihûdê wî wek dibêjin ji bo vê ew ê birêve biçe ji bo desteya bilind bilfiil tefîl be. Teban desteya bilind ser esasê îtîfaqiya Hewlêr hatiye tesbîtkirin, hatiye teşkîlkirin. Ji bo wê em ê bizivirin îtîfaqiya Hewlêr wek hatiye nivîsandin. Wek bi erebî dibêjin nessan ve ruhan lazim e em îltîzam pê bikin bi hemî ehzabê û her du encûmana ve ji bo ku bikaribe desteya bilind jî ew lîcanê ku pê ve girêdayî lazim e vî welatî, vî miletî, vî mujtemeyî bi hemî cewanibê heyatê ve bi rê ve bê ji bo ku bikaribin tefîl bikin û bi rê ve biçin. Ji bo vê jî em hemî wek dibêjin hêviyê me xurt in ku em bikaribin nêv hev de bi diyalogê yanî bi hîwarê, Danûstandinê ew mişkilê heyîn, em dibêjin belkî mişkilên sanawî ne, haleka şoreşê, fewda, merheleka întîqalî ye. Lê em wek kurd, wek hemî şirîkên me yê din ê vî vî ê li vir jiyan dikin, em bikarin va meşakila hemiya tecawuz bikin, derba xila xwe jê xilas bikin, ser vî esasî menatiqê xwe bi rê ve bibin û bibin bilfi'l nemûzecekî dîmoqratîk, mîsalek ji bo Sûriya am giştî.